لنافکەلا هەولێرێدا کۆبوویە ji şûnewarên cîhanî de mozexaneyek ji bo pêşandina cilûbergên folklorîyên Kurda hate vekirin. Ew mozexane bi destê dayîk û bavê pêşmergeyekî şehîd hate vekirin weke rêzgirtin jê xûna pêşmergeyan ku li aniyên şer di bergeriyê de li xaka Kurdistanê dikin. وەکو باوکە شەهید ئەوە وەکو دایکە شەهید دەستنیشانیان کردین لەلایەن بەرپرسان شەرەفێکی گەورە بوو لۆ ئێمە کە هاتین ئەو پیشەنگایەمان کردەوە. ئەو پیشەنگایە مایە سەربەرزی و خۆشحالی لۆ گەلی کورد و دانیشتوانی شاری هەولێر Cilûbergên ku di vê mozexanê de hatina raxistin ji aliyê dîzaynερeke xelkê Başûrê Kurdistanê ve hatina çêkirin. Ew jina Kurd dibêje wê di encamê lêkolîn û lêgerîneke dûr û dirêj de karî 45 modelan ji cilûbergên folklorîyên Kurdî ku li her çar parçeyên Kurdistanê tên elberkirin bidirûê û ji bo mozexanê amade bike. بري دا حتى انه هم تشتي ناو افيت كتابه تروش حالات ناس هذا اني تشوكي الجندا تشوكي تشكو من هر شهر بارچه كردستاني از چنجار او چويه حتى من اف تشتي هم يكون كري براسي ben 45 موديل مت عرض كري يعني يت هر شهر بارچه كردستاني ev mozexane ku bi tenê ji bo pêşandina cilên jinên Kurd de ji aliyê Yekîtiya Afretên Kurdistanê ve hatiye vekirin û ew yekîtî jî wê serperiştiya wê bike. بۆ ئاشناکردنا جیلên نوێ نەوەی نوێ بە جلوبەرگên ڕستانên کوردی yên hemiyên parçên Kurdistanê û hewleka dîtir e bۆ pêkvedana her çwar parçên Kurdistanê her wisa bû hindê hewla me berdewam e ku dîzaynê cilê Kurdî jê biçete nav dîzaynên cilên cîhanî da û cihê xwe nav cîhana modê û fesyonê da bigrit. Cilûberg beşek ji nasnama milletan e. Lewra di dirêjayiya dîrokê de welatên ku Kurdistan dagîr kirin û bi darê zorê hukmê xwe li ser Kurdan feriz kirin. Hewildabûn ku wî beşî ji nasnama Kurda û winda bikin. Lê hewlên wan serneketin û ev mozexane jî şahidel ser vê yekê. Dibe ku sînorê navbera her çar parçeyê Kurdistanê rê nedabe ku her parçeyek bi kelepûr û kultûrê parçê dî aşna bibe. Lê vekirina vê mozexanê di nava qelata Hewlêrê de wê ne tenê Kurd bi kultûr û kelepûrê xwe aşna bibin, lê her serdanerekî vê qelatê jî wê bi kultûr û kelepûra Kurdî aşna bibe. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.